Em baş zanîn rewşa we îro çawa ye. Bes meşik wekû mala mîra li gor quweta xwe texsîr nekiriye, wekû dîdara çendîn mesûlêt çendîn mesûlêt dewletêt ecnebî yêt Ewropî û Amerîka û hemû berpirsêt mesûlêt dewleta me wê dîtîn û me behsa rewşa Êzidiya wa kirî û ji aliyê dî ve me çendî qariya em misaeda malî ji sindoqa Mîr Tehsîn bi we bikeyn. Bi ewneta Xwedê mezin ez îro paş dê di xizmeta miletê xwe de bim. Wekî wekû berî niho me tekîd kirî ku em dê mecliseke Êzîdî ya bilind çêkeyn û nisba şingariya 60% dê têkeyne tê de û dê meclisa ruhanî dê berfira keyn ku xelkê me yê Şingarê û rîcal dîn bêne tê de. Ev hemû qeweta xwe dê kar keyn li gel Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Bexdayê bo çareserkirina wed'ê Şingarê ku ev awarên me bizivirine cê xwe. Di navbera binemala mîrî de rêkkeftin li ser van xalên li xwarê diyarkirî. Êk, Hazim Tehsîn Seîd Elî Beg hate destnîşankirin wekû Mîrê Êzidiyan û Serokê Civata Rûhaniya Êzdiyan. Du, Kamîran Xêrî Seîd Beg wek Wekîlê Mîrî bo kar û barên ayînî hate destnîşankirin. Sê, Herman Mîrza Seîd Beg wek Wekîlê Mîrî bo kar û barên gêncan hate destnîşankirin. Cehwerê Şêrzad, el'efû, çar, Şêrzad Faroq Seîd Beg wek Wekîlê Mîrî bo kar û barên civakî hate destnîşankirin. Pênc, Cehwerê Eliyê Hisên Begê wek Wekîlê Mîrî bo kar û barên peywendiyan hate destnîşankirin. Şeş. Encûmenek ji binemala mîra dêyête dirustkirin ku pêk têt ji nûnerêt 23 xêzanêt mala mîrî û Kamîranê Xêrî Begê dê serokê evî encûmenî bitin.